Belê temaşevan hêja helbet vîrusê korona tehdîdeke li hemû beşeriyetê dike. Li vi serê dinyayê bi wî serê heyê dinyayê tedî tedbîrên desaladaran berê xwe bike welatên aboriyên yên pîşesaziyên herî îmlaqên dinyayê New York bigire, München bigire, Stenbol bigire, Moskow bigire, yanî Parîs bigire, London bigire hemû hatine girtin ji ber ku vîrusê korona metirsîdar e. Dinya bi milyara dolara rojane zerar dike jî lê ji ber ku tendirustiya xelkî baş be. Pare dizivre lê giya nazivreke biçe. Doktor Bextiyar Husên nûjdarê pispor di neştergeriyên giştî de li Kobaniyê, Koban, ya Rojavayê Kurdistanê digel me ye. Doktor dema te baş be. Ez dixwazim li vê yekê dest pê dikim. Tehdîd heta vê gavê jî hindek xelk bawer nakin ku vîrusê korona tehdîdeke cidî ye. Dibêje eger em çavê xwe nebînîn, timatgahekê nebî li ber sîngê me û bihête me em bawer pê nakeyn. Henî tu çi dibêjî bo vî xelkî? Ta çend giring e metirsiya vî vîrusê bête li ber çav girtin? Taybet li Rojava ku şert û mercên jiyanê li wir hinekî zehmet in. Belê, silav û rêz ji bo we û ji bo temaşevanên televîzyona we. Her wiha bi bûneya yekê Gulanê jî hemû karmendên tenduristiyê li cîhanê û hewkarên me û karmendên televîzyona we û karkerên cîhanê tevahî pîroz dikim. Bêguman babeta populyar hîro roja hîro di ragihandina navdewletî û a mîdya cîhanî de korona ye. Wek we jî hanî ziman yanî ji bo ku bigî kulturekê û seqafetekê ku ti encamên vê epîdemîya hanê bi kar bînî seqafete gerek e. Her weko dîroka mirovatiyê jî dewlemend e bi gelek epîdemiyên bi vî rengî. Yanî her sedsalê epîdemiyek bi rengekî hatiye. Vêga korona. Korona yanî divê em haydar bin wekû kesên sivîl Dibê em hayîdar bin ji encamên wê. Metirsîne gelekî mezin li ser hebûn û demografiya cîhanê bi tevahî. Nemaze Rojavayê Kurdistanê wekû we jî hanî ziman digel kêmahiya pêdawîstî û pêdiviyên tunduristî yanî. Gelekî cidî ye, mijar gelekî girîng e û gelekî yanî îmkan hene ku bi awakî nîgatîv bandor bike li ser hebûna me. Belê doktor, kewata madem wekî te gotî niha vîrusê korona di ortê de ye, te dît hesekê du halet hatine îsbatkirin ku bi korona ketine. Êdî me behsê şert û mercên jiyanê jî li wir kir, îmkaniyetên tenduristiyên tobî ka çawa ne tu pitir dizanî. Ta çend giring e niha erkê xweparêziyê, takparêziyê ku xelk xwe xwe biparêze. Êdî pêwîst nake hîç kesê bêje îla xwe biparêzî. A bi xwe hest bi mesûlatiyê bike ji ber ku metirsî cidî ye. Belê, bêguman ew her ew bûyera ku ku li herêma Cizîrê çêbûyî bi regîstrasyona du nexweşên koronayê, ev bi xwe weke stêrkek û nîşanekî sor e, ne baş e yanî. Her wek ku em gişkî ji pêşê de zanin ku vî vîrûsî ji Wehanê de dest pê kir, ji Çînê de dest pê kir, bi awakî zindî belav bû, çû gihîşte nava Ewropa û dewletên dewlemend yanî heta Amerîka jî çûyê. Haydarî gelekî girîng e di vê mersela han de. Nemaze hîn yanî dîsa jî dubare dikim ku pirsgirêkên Rojava, pirsgirêkên bi yanî em bên Bakur Rojhilatê Sûrê dîrokî bi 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 pêşketin û bi alavên tenduristî re hene yanî di wextê rejîmê de hatine jibîrkirin, ji wextê rejîmê de nexweşxane çênebûne. Nemaze 10 sal jî ji şer û ji pevçûnên ku li vî welatî qewimîn di van neh salên dawiyê de. Yanî Cêm xabniyê yanî dibe ku em haydar bin, dibe ku wekû di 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 vê membera qenata we de di Kurdistan 24 de jî dibe em li li gelê xwe têbîniyan bidin ku haydarê xwe bin. Ew cidî ye. Korona Belê doktor tu doktorî tu pêtir her keseke haydarê îmkaniyatên sehî li Rojavayê Kurdistanê Rê û awayên ku heta nûke aliyên peywendîdar rêveberiya xweser girtine ber, ji bo rûbirûbûna vîrusê korona her haletekê ji nişkeyê ku çêbe xwedê neket. Tu çawa dibînî gelo aya rêkar pêdivî ne dasê pêdivî dane? Yanî çi pêdiviyên ku heta vê gavê di dest me de hene li astekî basît û li astekî gelekî normal in. Spasiya Herêma Kurdistanê jî dikin rêveberiya wê ku alîkariya me kir bi şeş enstrûmentên PCR anku ji bo teşxîs û diyagnostîka ew ê. Lê ji bilî wî hawî yanî tiştên ku li cem me hene alav û ku tiştên em bi kar tînin mixabin ne li wê asta ku eger ev epîdemî han belav be bi şêweyekî zindî. Mixabin wê gelekî negatîv bandor bike li ser tenduristiya herêmê yanî. Belê Doktor te dît rêkxirawên mafê mirovî hene li wir, tewacuda Rûsî heye li wir, tewacuda Amerîkî heye li wir, ji xwe ser sinhirî bi zorê tewacuda Tirkiyê em behsê wê nakeyn, ji xwe heke hebin jî çi alavên tenduristiyê nade Rojavayê Kurdistanê. Lê eger em behsê Rûsya bikin, Rûsya heta nû kel civata ewlekariyê rêgir e li hember hendê ku li Til Koçer alîkarî derbazî Rojavayê Kurdistanê bin. Gelo tensîqa we ku aliyê sehî ku niha ev babete pêtir girêdayê aliyê sehî ye ku ku rewşê dişopînin çi ye gelo? Heta çandê ew alîkarên heta çandê daxwaz wan tê kirin? Mixabin mixabin hebûna hêzên navdewletî li vê derkê li gor ber yanî tenê li gor berjewendiya xwe kar dikin. Tenê li milê siyasî di di yanî bi me re têkildar in, bi miletê herêm in. Ez her weko ne berpirsiyarekî rêveberiyê me yanî di dîtalên Dîtir ez nizanim lê ema şêwazê ku ku Rûsya û Amerîkayê bi şêwaza ku xwe pêş dide yanî bi şêwazekî tenê siyasî û di asta yanî em dagirkeriyê û mêtîngeriyê de mixabin yanî heta vê gavê ev korona ev krîza hanê ku li nav cîhanê bela bûye ku deng daye bûye rojev. Heta vê gavê me ti alîkarî ji hêzên navdewletî û ew sezî û dezgehê han ku te anîn ziman mixabin heta vê gavê bi şêweyekî yanî heta li astên semînar û û haydariyê em bi me re ne alîkar in. Tenê çi tiştê ku li dest me de hene ew tiştên lokal in, tiştên mehellî ne, ê heremî ne û em wekû dezgehê tunduristî, wekû karmendên tunduristiyê bi bi şêweyekî yanî bi awakî çalak ji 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 însiyatîva xwe Taybet a em pê radibin. Mixabin ne Rûsya ne Amerîka ne dewletên Ewropayê heta vê gavê di mijara korona de bi me re ne alîkar bûn. Tenê dikarim bêjim min anî ziman jî cê spasiyê Seroketiya Herêma Kurdistanê ku bi PCR û bi tiştên diyagnostîk û bi alav û pêdivî û îlacên û dermanên ku alîkariya me kirin. Belê doktor, taban ya giring e her kes vê bizanbe di rewşên tengasî de bes Başûrê Kurdistanê bi hewara Rojavayê Kurdistanê tê. Tu dizanî dezgehê xêrxwaziyê Barzanî di demê şerê Serêkaniyê çand alîkarî kirin ji bilî gelek alîkariyên din di gelek arastên din de. Bi her hal doktor ew rê û awayên ku rêveberiya xweser digirîte ber ji bo tundkirina qedexeya hatinûçûnê ew rêkarên ku ji bo ku xelk xwe biparêze tu çawa dibînî gelo? Dîtina te pêwîst nake tundtir bike? Ew ew rêbaza belê babetek girîng e û pirsek girîng e. Rêbaza herî dirust û herî baş di vê gavê de a ku yanî tecriba alemê bi tevahî bi kar tîne ew karantîn e ango hecr sihî ku bi zimanê erebî dibêjin yanî ew dimîne yanî her weko digel kêmbûna alavan di kêmbûna heta li asta cîhanî jî yanî kêmbûna diyagnostîk û teşxîsa vê ew ê heta rêz û rêbazeke dirist heta vê gavê li cîhanê li Amerîka nedîtine, li Îtalya nedîtine, li Almanya nedîtine. Tenê divê em pabend bin bi baş pabend bin bi mesela karantînê. Ez dizanim yanî em welatekî Em bên welatekî çandiniyê ne, welatekî felah in, welatekî karmend in lê karantîn jî bi awakî negatîv bandor dike li ser jîhana me rojane lê yanî lê a herî baş jî karantîn e ku em pê pabend bin yanî belkî em hinekî qelsê û zorê bibînin Mixabin lê tenê ew dimîne rêbaza herî dirist yanî ji di vê derkê de ji di manbera qenata we de em bangî miletê xwe dikin. Her çendî ku rêveberiya me hewl dide ku karantîn bi kar bê, dibê bi kar bê, dibê em pabend bin, multezim bin, di malê xwe de rûnin. Ana ji ji sibe de heta deh rojê din dîsa ew bi bi bûyera vê dawiyê re dîsa dirêj dibe ew karantînanê. Dibê em pabend bin wek tîbîniyakê em dibînin. Yanî em rica dikin ji miletê xwe. Belê doktor, bi hêviya serinca te bo xelkê û aliyên peywendîdar geşt bi awa tu dibêjî rastiya waqeyê ye, rastiya rewşê ye. Doktor Bextiyar Hesên, pizîşkê pispor di neştergeriya giştî de li Kobanê. Gelekî spas doktor.